Daxwaziya xwe hebû ku teve rêxistinê bibe di emrekî biçûk de. Lê wekû malbata şehîd Arîn, diya wî û bavê wî di Newrozê de wekû hediya rêxistinê, hediya şoreşa Rojava, qurbana Rojava taybet Kobanê di Newrozê de qîza xwe dest girtin û bi xwe anîn hatin teslîmî partê kirin. Bi rastînî demê ku merî li qarşî malbateke wekî malbata heval Arîn disekine ya dê jî da xuyakirin, Ku mewqifê wekî bav û wekî dayîk ku parçak ji kezebê xwe diyarî tevgera azadiyê û şoreşê kir, wê demê bi xwe re tiştekî nîşan dide. Wê demê bi xwe re nîşan dide ku gelê Kurd û gelê Kurdistanê bi tevayî giştî astekê ye ku êdina riya ku şehîdan ji wan re hilbijartî di wê riyê de berdewam kirine.